Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me de bo rojekî nû. Di xeleka îro de ez dixwazim bidime diyarkirin ku tiştek nîne ku roja me sibe rojekî bi kul dike, bi derd dike, rojekî nexweş dike, demê ku mirov bi çavekî gelekî biçûk li nefsa xwe mêze dike. Û tiştê ku herî mezin ku dihêlê ku mirov bi çavê biçûk li nefsa xwe mêze bike, demê ku mirov munafiq bê. Û ya herî mezin wextê ku însan xwe bibînê ka munafiq e yan na, demê ku mêze dike ku her tim bi eybê xelkê ve meşgûl e û bi kêmasiyê xelkê meşgûl e û fitnê dixê nav xelkê de. Evna bêguman wê bihêlê ku roja me Rojekî nexweş e Xwedê Teala mû û we biparêzê ku em ji wan kesên munafiq bin, ew kesên ku bi eybê xelkê meşgûl dibin û eybê xwe nabînin. Mirov di derziyê di çavê xelkê de dibînê û şûjinê di çavê xwe de nabînê. Ew yek ji wan tiştên herî giring e ku her tim dihêlê ku roja xelkê rojekî nexweş bê. Ji ber ku ew nadihêle ku muraqeba xelkê bike. Wextê ku muraqeba xelkê dike nefsa xwe nerehet dike. Wextê ku nefsa xwe nerehet dike sebra wî jî nayê wê rabê dest pê ke ku fitnê bixe navbeyna xelkê de. Ez û we gelî bira xwişkê mî ezîz em tev bi eyb in. Meyze bikin ku Xwedê Teala ew stara hana ku bi me da kiriye ku ew star neba û her yek ji me eybê êdî dîtibe, ezan dikim kes ji me silavê li êdî nake ji ber ku kes ji me nîne ku xalî bê ji eyba. Ji ber vê yekê wextê ku xelk wê zana başiyê jî ji me dikin ew duayê herî xweş ku em dua dikin ku em dibêjin, Allahummeğfir lî mâ lâ ye'lemûn wec'elnî xeyren mîmmâ yezunnûn yanî Ya Rabbî Me gunhê min efû bike, ew gunhê ku ewna nizanin, ew zanna başiyê ji min dikin wan gunhê min efû bike û min bike yek ji wan kesê herî baştir li gorî zanna ku ji min dikin ez jê hê jî baştir dibim. Ji ber vê yekê kes zan neke ku mirovekî zîrek e û dikarê nabeyna xelkê de xira bike, evna dihêlê ku roja însan Roja wîna hertim bi kul û derd dibe ji ber ku hertim nefsa wî û dilê wîna bi kulê xelkê meşgûl in. Îmamê Şafiî, Xwedê Teala jê razî bê hin çend beytî wî hene didê diyarkirin ku çawa wextê ku însan bixwazê ku roja wîna rojekî xweş bê, bê kul û bê derd bê, tê de bêparastî bê ji te'da xelkê, dînî wîna selamet bê, şerefa wîna tê de parastî bê, Didê diyarkirin çend sîfet û ew sîfeta herî girîng ew e ku mirov ew fitnê û nemîmetê nabeyna xelkê neke. Îmamê Şafiî di ebyatê xwe de dibêje, Îza rumte en tehya selîmen minel eza we dînuke mewfûrun we irduke seyînun lisanuke la tezkur bihî ewrete mri'in fekulluke ewratun we linnasî elsunu we eynake in ebdet îleyke meayiben Feda'ha we qul ya eynu linnasi a'yunu we aşir bi ma'rufin we samih men i'teda we dafi' welakin billetî hiye ehsenu. Îza rumte en tehya selîmen minel eza eger tu dixwazê ku roja te yi siba rojekî xweş bê bê kul û derd bê we dînuke mewfûrun we irduke seyînun û dînê te bi selamet bê di xatirê Ku roja qiyametê tu muqabela Xwedê Teala bike bi dilekî paqij û şerefa te li vê dinyayê jî şerefekî parastî bê, Îmamê Şafiî ji me re derman dideynê, dibê Lîsanuke la tezkur bihî ewrete mri'in, zimanê xwe behsa kêmasiyê xelkê neke, behsa eybê xelkê neke, fekulluke ewratun we linnasî elsunu, Tê ji serê xwe heta lingê xwe tu di hemid kêmasiya de deyî, tu heme eybî û çavê xelkê û zimanê xelkê jî hene. Wa eynake în ebdet îleyke meayiben û ji bo xatirê ku tu bi eybê xelkê meşgûl nebê û tu bi nefsa xwe rehet bê eger çavê te jî kêmasiyê xelkê şanî te kirin dibê dev jê biqere. Fede'ha wequl ya eynu linnasî e'yunu dibê dev jê biqere û ji xwe re ji çavê xwe re jî bêje bê çavê min çavê xelkê jî heye ku Kêmasiyê min dibînin. Weaşir bi me'rûfin wesamih men i'teda. Bi xelkê re bi exlaqekî xweş jiyan bike û eger yek jî te'del te kir, musameha wî bike, wî efû bike yan jî eger te xwe parast û te dîfa'a xwe kir, wedafi' welakin billetî hiye ehsenu, tu xwe diparêzî, tu dîfa'a xwe dikê jî lê tev li wê jî gerek bi îhsan bê, ne ku tu tecawuza heddê xwe bikê, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, wela yecrimennekum Şene'anu qewmin ala ella te'dîlu, heta di wextê ku tu dîfa'a xwe dikê gerek tu dûrî edaletê nekevî. Xwedê Teala jî tehzîra me dike ku em bibine ji wan kesên ku em fitnê nabeyna xelkê de bikin ji bo xatirê ku em di vê dunya xwe de dilê me, jiyana me, mêjiyê me nejûyî jiyanekî nexweş bê, ne mêjiyekî nerehet bê û roja qiyametê jî em ne ji wan kesên rûreş bin di huzûra Xwedê Teala de Ji me re daye diyarkirin ku em dûrî wî exlaqê herî pîs bikevin ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela tuti' kulle hellafin mehîn hemmazin meşşain binemîm menna'in lilxeyrî mu'tedin ethîm. Sîfat ne dûvhev de ne, her sîfetek ji wana mala xelkê xira dike, her sîfetek ji wana Dilê mirov jê dixelê, wela tuti' kulle hellafin mehîn, biya wî kesî neke ew kesê ku her tim sond dixwe ji ber ku ji xwe nebehwer e. Ew kes zanê ku di civakê de ci ne meqbûl e, ji ber vê yekê her tim dixwaze gotinê xwe bidê qebûlkirin di riya sondê de, wela tuti' kulle hellafin mehîn, ew însanekî di nefsa xwe de jî însanekî heqîr e heta ku ji xelkê re jî bibê diyarkirin ku wecihî wî na Wechekî munasib e lê ew di nefsa xwe de jiyanekî nerehet dike, ne di nefsa xwe de nefsa wî heqîr e ji ber vî yekî li wan kesa behwer neke, hemmazin meşşain bînemîm, ew kesê ku îşaretê bal xelkê ve dike, kêmasiyê xelkê dide diyarkirin, eybê xelkê, xîbeta xelkê dike di nehuzûra wa de û Pêxember eleyhîsselatu weselam Ji me re daye diyarkirin ku sînorê xeybetê jî çi ye. Di hedîsa sehîh de Îmamê Muslim ji Ebû Hureyre rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji eshabê xwe re gotiye, Etedrûne menil xîbe? Hûn xîbetê nas dikin? Etedrûne mel xîbe? Fegotine, Allahu we resûluhu e'lem, Xwedê û pêxemberê wî zanin. Pêxember eleyhî selatû weselam cewaba we daye gotiye, El xîbetu zikru exake bîma yekreh. Dibê wextê ku tu behsa birayê xwe bikê, behsa cîranê xwe bikê, behsa însanekî bikê û tiştekî ku bi wîna nexweş ê. Sehabîya lê vegerandiye gotiye, Ya Resûlallah, eraeyte în kane fî exî ma zekert? Ya Resûlê Xwedê, eger min behsa tiştekî kir û ew di birayê min de heye, yanî ez behsa însanekî kêmasîkê dikim û fi'len di wî însanî de heye. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Fe în kane fîhî ma zekert feqed îxtebte we în lem yekun fîhî feqed behette. Ji xwe eger ew sîfeta ku tu behsa wî dikê, wê eyba ku tu behsa însanekî dikê, eger rast ew eyb di wî însanî de hebe, te xeybeta wî kir û xîbet ji kebaira ye û eger ew sîfet ji xwe tê de nebe, te bêbextî lê kir, evna bêbextîkî gelekî mezin e, evna ezabê wê meztir e ji ezabê xîbetê. Mixabin Xîbet ji kebaira ye di çavê xwe de me biçûk kiriye ta derecekê ku gelek cara em di civata de dirûnin em ji ev re dibêjin ma hûn çi dikin dê ji xwe re em behsa namûsa xelkê dikin em behsa namûsa xelkê dikin wilo biçûk bûye di çavê me de ku em nema pê dijî dihsên tev li ku gunehekî mezin e hemmazin meşşain bînemîm xîbeta xelkê dikin meşşain bînemîm ku di nabeyna xelkê de fitnê dikin eybê xelkê yan gotinê xelkê ji xelkê re Neqil dikin û evna sebebê ku fitna di civakê de ji xwe heme ji vê hatiye, ya ku hiştiye ku bira ji bira aciz bibe ji xwe ev e, ya ku hiştiye ku jin ji mêrê xwe yan jî mêr ji jina xwe ku evna tev jiyana we lev xira dibe, ew fitna ku xelk nabeyna jin û mêra de dike yan nabeyna bira û bira de dike ya nabeyna kur û bava de dike. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re îşaret kiriye ku ê ku ev sîfet cem wa hebe, Pîstîrîn xelqê Xwedê Teala ye. Di hedîsa sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ela uxbirkum bixiyarikum, ez behsa wan kesê başê we nekim? Gotine, Bela ya Resûlallah, ji me re bêje, bêje ya Resûlê Xwedê. Gotiye, Ellezîne îzâ ru'û zukirallah, Ê başê we ew kesê ku wextê ku bêne dîtin ji qencîya wana, ji navê wayî baş, ji xêra ku kirine, ji îbadeta ku tê de bûn wecihê wayî nûr, wextê ku bêne dîtin navê Xwedê Teala, zikrê Xwedê Teala tê kirin. Ji we re piştre gotiye, Ela uxbirkum bişirarikum, ez behsa pîsê we nekim jî, El meşşaûne binnemîme el mufsidûne beynel ehibbe. Ba pîstirînê xelqê însan nav we de ew kesê ku fitnê nabeyna xelkê dikin. çêkin, ew kesên ku nabeyna bira û bira, nabeyna dost û hevala, nabeyna di ezîza xira dikin. Ji ber vê yekê Hemmad ibnu Seleme yek ji wan kesên ku herî mutteqî bû û me'rûf e di tarîxa Îslamê de ku navê xwe jî Şeyxul Îslam e. Çîrokekê dê rîwayetkirin wezin dikim çîrok jî belkî nav we de gelekî jî meşhûr e. Dibê zilamekî çûwe sûkê ji xwe re kolekî bikirê, ebdekî bikirê. Meyze kiriye ku ebdek tê firotin bi arzanî, delaltiyê lê dikin bi arzanî. Hatiye gotiye bikirê xudan jê re gotiye wellahî tiştek pê ve nîne. Yanî ebdekî şixulker e, bi kêrhatî ye, biya yekî dikê lê wella eybekî wî heye. Eyba wî ew e ku gotina neqil dike di navbeyna xelkê de û gotiye ne tiştek e. Kiriye. Çend rotê ve çûne, hatiye ji pîreka Seyîdê xwe re, ji pîreka ê ku ew kiriye jê re gotiye, gotiye Seyîdê min, Xudanê min hijyeke dî dikê û di wê te berdê, eger tu negihê ku tu xwe tiştekî nekê wê tê ê berdan. Ya herî baş ez dibînim ku êvarî wextê ku xew bikê, tu mûkî ji reha wîna ji min re bênê, ez ê sihrekê ser çêkim ku hezkirina te bikeve dilê wî de û çavê xwe ji zewaca di dûa bidê alî. Piştî wê re hatiye cem Seyîdê xwe jî gotiye, gotiye, Pîreka te yarikê wê heye, hijyekî dî dike li ser te û tev li û tîfaq kirine li gel hevdû ku îşev jî te bikuje, ji ber vê yekê muraqibê xwe be û hej xwe hebe. Dibe êvarê Seyîd nîv xewê de mêze kiriye ku jinika feqîrî reben hatiye ku mûnkî ji rehê bibîne û kêr destê wê de ya meqes destê wê de ye, mêze kiriye, fêm kiriye ku wê êwê ku jê rabûwe jina xwe kuştiye. Piştî demekê ehlê keçikê hatine, ehlê jinê hatine, de'wa xwîna keça xwe kirine, zilam jî hatiye kuştin. Ev bû sebebek qisetek tê rîwayetkirin ku çawa ew fitna nabeyna xelkê de Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku dibêjê pîstirîn xelqê Xwedê Teala ew kesê ku nabeyna di ezîze de xira dike, ha ev yek ji wa ye. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam. Çawa di Sehîhê Îmamê Muslim de ji Cabir kurê Ebdullah sual di Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Înne îblîse yeda'u erşehu alel ma thumme yeb'eth serayahu feednahum minhu menzileten e'zemuhum fitne. Dibê şeytan erşê xwe, kursiyê xwe li ser avê dideynê û mendûbê xwe wan şeytanokê biçûk dişiyênê di nav civakê de, nav mujteme de. Nîzîktirîn şeytanê biçûk li bal reîsê wan şeytan e, dibê ewê ku fitnê nav xelkê de dikê. Ye dibê wextê ku taliya şevê lê divegerin, dibê ka we çi kiriye? Dibê yek dibêje welahî ez çûm, ez ketime ser rihê wî de heta ku min hiştiye diziyê bikê. Dibê here te tiştek nekiriye. Êdî te çi kiriye? Dibê welahî ez ketime ser rihê wî de heta ku min hiştiye limêja nekê. Dibê na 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 tiştek nîne. Êdî dibê wellah heta ku min hiştiye ku meşrûbê Iraqê vexwe. Dibê here te tiştek nekiriye. Êdî tê dibê ma te çi kiriye? Dibê wellahî ez ketime nabeyna jin û mêra de, min terka wana nekiriye heta ku min fitne xistiye nabeyna wan de, min hiştiye ku jin û mêr ji hev dûr bêne berdan. Dibê şeytan jê re dibêjê ente ent ni'me ent, ji xwe tî yî ê ku karê mezin kiriye, tu nîzîktirîn kes î bal min. Ev pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin çawa Fitna di nabeyna xelkê de bi we sebebê ku her qutbûnek di civakê de û xudanê ku vî karî dike di nefsa xwe de jî însanekî heqîr e, di nefsa xwe de însanekî pîs e, bêgoman jiyana wî jî wê jiyanekî nexweş bê. Ne li vê dinyayê jî û ne roja qiyametê jî wê însanekî rûreş bê di huzûra Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, Ku Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îbnû Ebbas rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi tirba re dimeşiye nav tirba de meşiye gihaye di tirba. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wa re gotiye Xudanê ve her du tirba înnehuma leyu'ezzeban wema yu'ezzebanî fî kebîr. Têne ezabdan û ne li ser tiştekî mezin. Piştî qederekî pêxember vegeraye gotiye, Bel huwe kebîr, na, mezin in. Emma eheduhuma fekane la yestetiru min bewlih, yek ji wana xwe ji destmêj, dest ava xwe yî biçûk, destmêja xwe yî biçûk xwe xilas nedikir. Wa emma el-axeru fekane yemşî beyne en-nasi bin-nemîme, ê di dûa nabeyna xelkê de fitne dikir. Fe pêxember eleyhî selatu weselam Raştiye darekî kiriye diqet û nabeyn ser yekî daniye ser tirba wana. Evna dibê sebebê ku ezaba qebrê hebe çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam daye diyarkirin. Tevlû got hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh de got Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin got Huzeyfa daye diyê pê gotiye min Pêxember eleyhî selatû weselam his kiriye got dibêjê la yedxulul cennete nemmam roja qiyametê jî ew însanê hana rûreş e çawa got li vê dinyayê jî di nefsa xwe de însanekî heqîr bû roja wî sibe rojekî nexweş bû roja qiyametê jî ev kesê hana Metrûd e ji rehmeta Xwedê Teala, nakeve biheştê de ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yedxulul cennete nemmam. Ji ber vê yekê ya herî xirab ku mirov wextê ku bixwaze jiyana wî ya sibe jiyanekî xweş bê û tevlû wê jî xwe bi eybê xelkê meşxûl bike, xwe bi fitna nabeyna xelkê de meşxûl bike. Xwedê Teala mû û we biparêze ji vî karê hay xirab. Ji ber vê yekê Eger yek ji me ev kêmasiya hana dev wî de hebe û mixabin di civakê de gelekî ev fitna ha heye, îro em meyze dikin bira û bira, jin û mêr, dê û kur, hemi bi hev re jiyana wan nexweş bûwe, sebebê fitnekê ji însanekî, sebebê neqla gotina ji terefekî heta terefekî, evna karekî gelekî xirab e, eger win bixwazin. Ku roja wey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê û roja qiyametê hûn ji wan kesên wecihê we ne rûwekî reş bê huzûra Xwedê Teala de mirov eger ev sîfeta hana li cem wî hebê xwe jê dûr bike û ya herî xirab û ya herî mezin ku însanek dirû bê çawa Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike ku ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Inne şerren nasi zul wechheyn ellezî ye'tî haulâi bi wecih we haulâi bi wecih, Pîstirîn kes di nav vê xelqê de ew kesê ku du rûyî wî hene. Tê vê civatê xwe dikê nav ji wana, xwe dikê ezîzê wana, xwe dikê hevalê wana û diçê civata dî ya ku eksê ya ewil e li wir jî xwe didê diyarkirin ku Însanekî ji wa ye û ji hezkiriyê wa ye. Çawa pêx ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin behsa wan kesên xirab dike dibê ve îza lequl lezîne ame we îza lequl lezîne amenû qalû amenna we îza xelew îla şeyatînihim qalû înna neh înna me'ekum înnema nehnu mustehzi'ûn Allahu yestehzi'u bihim we yemudduhum fî tuğyanihim ye'mehûn. Ji vê yekê jî. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje çawa Emmar kurê Yasir dê rîwayetkirin dibê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Men kane lehu wechhanî fî dunya ew kesê ku di rû bê di vê dunyayê de însanekî behsa tiştekî dike bo pesnê tiştekî didê û di eynê weqt de jî zemma wê jî dike. Wê behsa însanekî bike bi başiyê di civatekî dî de behsa wî bi xirabiyê dike. Wê xwe bike hevalê oldara, di eynê weqt de wextê ku çû civata ne oldara wê xwe bike ji wan kes e. Wextê werê civata welatparêz e wê xwe dê diyarkirin ku ê herî welatparêz ji xwe ew e ku çû civata çeta û xayîn e ji xwe ê herî xirab jî ew e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men kane lehu wechhanî fid-dunya ew kesê ku di vê dinyayê de dirû bê dibê kane lehu yewmel qiyametî lîsananî min nar roja qiyametê jî ev kesê hana wê ê Go Xudanê du zimana ji agir Xwedê Teala mû û we biparêze înşeallah ji vî xuluqê pîs evê go dihêlê go roja mey sibe rojekî bi kul û derd bê rojekî nexweş bê û heta sibe jî wi bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê.